Silav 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 merheba dost û hevalên hêja. Ez Jiyan Kara. Ez bawer im ji we gelek kes min baş nas dikin. Ê ku Jiyan Kara nas nakin em Jiyan Kara bi wan bidin naskirin. Ya ya nabe nabe ya ez te dibêjim ha vegere hevala mer ya Allah'ım ya. Tamam xalê Miraz. Ya sêrda sêrda. Yek du du bimeş. Bi wî salê piçûktî da derdê dilê te çi ye lê kula dilê te çi ye lê derdê dilê te çi ye Kuro berim bîne kuro berim bîne berim bîne. Kuro law ez jî zanim ber çavka kerê ye. Kuro çavê meşiya ez çûme nexweşxanê tîpa nîşanî min da lo got ev çi ye? Xeye. Min jî got xeye. Min got xeye got na X e. Min got wela xeye. Got na X e. Ê çawa bû? Û ji dev ji wê re jî digot W. Û ev berçavk da min. Hîna eva xeye. Wisa jî xeye, wisa jî xeye. Xemilî zozan û ji min re keniya tavê. Dest pê kir. Hevalno, ez bawer dikim hûn gelekî kêfxweş bûne û keniyan e. Ji xwe armanca me jî ev e. Hevalno, em ê ji vir şûnda her hefte bi vîdeoyekî nû û mijarekî gelek balkêş ve em ê werin li ser ekranê we. Hevalno, êdî li Sembolê di her kuçê û kolanê Sembolê de em ê werin li ser ekranê we û jiyana Kurdê li Sembolê em ê yek bi yek bînin li ser ekranê we. Em ê bi hev re bicoşin, em ê xemgîn bin û em ê kêfxweş bin. Daxwazê we, rexnê we çi be li binê vîdeoyê şirove bikin yan jî daxwazê xwe bêjin em ê daxwazê we bînin cî. Em xizmeta we de ne. Bijî xizmetkarê gel. Me got edî tu çû mala cînara? Got tu çû mala cînara pirs kirin lawê te çi iş dike bê lawê min bûye YouTuber. Tamam. Ji ji qîzê qîzê cînara ev çav pirs kirin got jiyan çi kar ke bê bûye YouTuber. Ana gorê bira dî ji xwe re ayık bina. Ez ê fîlma bînim serê te. Ane yani ez ê videoya bikişînim tamam videoya meşeqet ê min zurtî ez ê bikişînim ez ê bam YouTubeê ez ê te têxim reklam. Tamam. Ez ê te têxim reklam wallahi ez ê her kesa bêjim eva diya min e. Daha de xatirê dane. Tên deste. Hevalno ji xwe şirintiya min ji diya min tê. Yani ça bêjim li memleket li welat ji me re bêjin zarê mala şîrîn û şekir. Lem ez xwe şîrîn im. Hevalno ez sala 1992 da li Mûşê li qeza Kopê ji dayik bûm. Zaroktiya min û nîvê cîwantiya min li Erzurumê qeza Xinûsê derbas bû. Rastî ez zanekî gelekî mezir bû. Yani feş bû zanê. Ciyê xwe de qe nedizikirîm diya min gote jiyanê gelek fîlma bîne serê me wele min gelek fîlma anî serê wî. Û min mektebê qedan de ez hatim bajarê Stenbolê. Evan derka hemû ciyê bavê min in zanî. Berê yê me bû paşê paşê li xelkê bela kir. Bavê min Robin Hood e. Hevalo min zanîngeh qedan de ez şey min mektebê qedan de ez hatim Stenbolê û min li Stenbolê dest bi zanîngehtiyê kir. Bi dest bi üniversitê kir. Lê yani min got ez zaroktî de hebekî mizur bûm, feş bûm. Û ara min û zanîngehê zêde tune bû. Ara me de bira bimîne min zanîngeh hîna neqedandiye. Bira diya min nebîze. Eva hey sal e li Sembolê jiyan dikim. Hevalo sala 2012 da ez hatim Sembolê, sala 2013 da me bi dest vaynên Kurdî kire. Vayn, hûn zanin ew sawayî çi ye? Tey ew ka Li ser Instagramê vîdeoyê komîk laqirdî. Belê min wî karê dikire. Min di sal wî karê kire vaynê bi Kurdî kişande ji xwe wesir kiribû. Naverekî piçûk da ji wî şûna min dest bi rêzefîlmekî Kurdî kire li ser YouTubeê rêzefîlma yekem e. Navê wî Zarê me min dor da lîste. Pûh! Kuro bînayê vana çiqa bilind in ya. Me serek bilind ke lê dinêre me ser pişta qûna xwe erdê dikeve ya. Subhanallah, subhanallah, maşallah, maşallah, maşallah. Çiqa bû kuro? Kuro, kuro bînayê wekî kevir, keçikên wekî agir in. Hey maşallah ya Rebî tu divê qey hespê ku min te li zozanê Serhedê çêriye ya. Ya ez çawa meytê xilas ke ez bim çi bira? Ez zanim tê vî çi tê vê rêxa kerî. Oğlum tu ker hatî tê ker biçî. Ez bim doktor. Doktorê hespê kumey. Paşê min naberekî ser piçûk da û ev nabera piçûk mezin bû. Ji bo piştgirtina me û ji bo şopîna şopîneriya vîdeoya bibin aboneyê me yanî endamên rûpela me YouTubeê. Spas dikim xatirê we û heya heftekî dinê heya vîdeoya nû bêriya min bikin.